Gelê misilmanan rûciya me qediya. Xwedê Teala ji me giya qebûl bike înşallah. Xwedê Teala îbadeta me gişkî, terewîhê me, Qur'ana me, nimê me şevê gij me qebûl bike înşallah. Xwedê Teala divê me bine bîna vê jinkê. We îbadet ji Xwedê Teala re kir mehê rojî, her tişt kir, sedeqe kir, zikir kir, Quran xwend, nimiya xwe duzgûn kir, dorxik kir, bana Rebbî xwe kir, me bine bîna vê jinkê. Kîjan jinkê? Xwedê Teala vê jinê me re dibêje, ji ehlî îmanê re dibe ders, dibe ibret. Dibê ibreteke xwe ji vê jinê rakin. Ema wê qisetê bêjin, wê ayetê bêjin. Vê we'zê jî bêjin, Pê îmanê me zêde be em îbadetê ji dûm ji Rebbê xwe re bikin gelê misilmanan. Em pê rojê re, ku heger rojê qediya nimî naqedê, ku heger rojê qediya nimî şevê naqedê, ku heger rojê qediya Quran naqedê, ku heger rojê qediya rojê rê melûm jî hene. Îbadetê Xwedê Teala nêterkandin gelê misilmanan. Ne bi mewsiman de girêdayî, ne bes rojê tenê de. Xwedê Teala dûm hê gelê misilman e, ne bes di mehê rojê tenê de ye. Ebû Bekr Sidîq radiyallahu anhu, Xwedê Teala jê razî bê, rehma Xwedê lê bê, wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam wefat kir, rabû ser minberê got milet re got kê sebî xatirî pêxember dikir, pêxember mir çû. Ema kê ji Xwedê re kir Xwedê sax e namrê gelê misilman. Em jî dibêjin heger ku rojî çû îbadet nê terkandin Xwedê Teala dûm hê. Xwedê Teala bi Hebîbê xwe Muhammed re aleyhî selatu weselam got, We'bud rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn. Ya Hebîbê min îbadetê ji Rebbî xwe re bike heta mirinê. Ne di înan de, ne di îdan de, ne di rojê de ji Rebbî xwe re bike heta Xwedê Teala emnetê xwe distîne gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Min însan û cin çêkir, xelq kir, ey çêkir, meqseda çêkirin ino tu Rebbî xwe nas bikî, te nas kir jê re îbadetê bike gelê misilman. Wellahî ku em ezemetê Rebbî xwe zanibin, heger ku tu însan wextî bibe heta dimire rû xwe di erdê bide, we bê ya Reb min ti îbadet te ji te re dûrxwe nekir. Îbadetê min e hinek kêmayî tê de heye ya Rabbî, te ino Rabbekî Ezîm î. Ne bes mehê rojê de em tenê bikin, heta Xwedê Teala emnetê xwe ji me distîne em Rabbê xwe re îbadetê bikin gelê misilman. Tabiînan hinekan bi alimekî re got, qewmek hê, miletek hê îbadetê ji mehê rojê tenê ji Rabbê xwe re dike. Got bi'sel qewmu hum, ew miletekî nezan e, miletekî cahil e, miletekî neyrind e, wayî ezemetê Rebbî xwe nas nekirin. Wate dî îsnê ji Xwedê Teala re meheke tenê îbadet kirî. Ew Xwedêyê ezîm, ew Xwedêyê tu çêkirî, ew Xwedêyê ku dinya kikirî xizmetê tê gelê misilman. Însan Xwedê Teala re îbadetê bike heta mirinê. Kîja jina? Ew jina Xwedê Teala bi me re dibêje di Quranê de, Wela tekûnû kelletî neqedet xezleha min be'dî quwwetin enkâtha. Mebne bîna vê jinkê. Jinek li Mekkê hebû Ibn Kesîr dibê, Teşî ti rêsand. Gişkî dizgûn dikir, gî şebab dikir. Pê şevabûnê re ji ehmaqê xwe diza diqetan ew vedireşand bîna berê dikir. Xwedê Teala dê mebne wek vê jina ehmaq. Îbadetê xwe wanî mekin. We mehekê em dibê rojî we îbadet kir, taet kir, Quran xwend. Îbadetê xwe û taetê xwe bira boşê nerê. Ve megerine karê xwe yî berê. Ve megerine xusetê xwe yî berê. Rojî medresak bû, binê mektebekê bû, em tê re derbas bûn, nefsê me terbiya kir. Wextê ku ew însanî vegeriya karê xwe yî berê du rojê, zanibe faîde ji rojê nedî. Zanibe ino faîde ti faîde ji wê rojê re nekir. Medresake û heger te tê de faîde nedî, menfeet jê nedî, tu vegerê karê xwe yî berê, mena xwe. Îbadetê tê nêdurê gelê misilman. Rûcî nefsî hîsîn terbiya dike. Te berve Xwedê Teala dide deyle tu îbadetê dûm dayîm bikî gelê misilman. Deyle tu dûm îbadetê ji Rebbê xwe re bikî qut nekî gelê misilman. Em îbadetê ji Rebbê xwe re bikin heta mirinê gelê misilmanan. Dibê sehabiyan û tabiînan du rojê derdiketin digot Xwedê ji kê qebûl kirî em xêrlî bikin û Xwedê Teala ji kê qebûl nekirî em lê biazînin. Ji to zanim eno Xwedê Teala ji min qebûl kirî. Got heger ez du rojê ew îbadeta min neterkand. Xwe dûm berve Xwedê Tealan dida, bi zikir, bi Quranê, bi nimêşevê, zanibe ino Xwedê Teala ji te qebûl kirî. Ema ku tu vegerî karê xwe yî berê, te nimî terikand, her tişt terikand, zanibe ino îbadeta te ji mehê rojê de ji Xwedê Teala re nedûr. Ku heger te va dila dizmîş kiriba, îbadet natirkan ji Rebbê xwe re gelê misilmanan. Sehabiyan. Du rojî bi şeş mehan digot ya Rebî tu rojiyê me ji me qebûl bikî. Û berî rojî jî bi şeş mehan digot ya Rebî tu me behê rojiyê kirî. Yanî heyatê xwe gibinê rojiyê bû gelê misilman. Nimê şevê, zikrê Xwedê Teala, bînê terawîhat, Quranê, zikir, nimî, îbadet, gişkî bînê mehê rojî heyatê xwe. Wextê heyatê me gibînê mehê rojê bê, gelê misilmanan wê mertebeyê me, dereceyê me li cem Xwedê Teala pir bilind bê gelê misilmanan. Û bira însan bi îbadetê xwe kêfxweş nebe. Pir xwe nebîne. Le'enno tu çiqas îbadetê ji Rebbî xwe re bikî, Rebbî te ney mihtace tê. Em mihtace wî ne. Got eger te xwe bi îbadetê xwe pir dî, ew îbadeta ji te qebûl nabe gelê misilman. Dûm bi nefsê xwe re bêje nefsê va ne ti îbadet e. Nefsê va ne tiştek e. Nefsê va hîn kêmayî di îbadetê te de hene. Got tu çi bikî ji Xwedê Teala re hindik e gelê misilman. Yek hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah tiştekî min re bêje. Pêxember aleyhî selatu weselam got Qul amentu billahî thumma istaqîm. Îmanê bi Xwedê Teala wine û îstîqame rê heqî re dû xwe bimeşe. Innellezîne qalû Rabbuna Allah Xwedê Teala di vê Quranê de. Ê hane gotin Rebbê me Xwedê Teala ne. Î em çêkirî Xwedê Teala ne. Î didê me Xwedê Teala ne. Thumma istaqamû Rebbê xwe nas kirin gor ku Xwedê Teala dibêje jî meşiyan. Ewna bira netirsin û xema nexwin. Nebînî rûviyan xwe kirin, îbadet bi kîfî xwe kirin, saetekê bikin, saetekê nekin, ew înê bikin, ew rojê tenê de bikin. Na, îbadetê dûm ji Rebbê xwe re bikin. Ji Pêxember aleyhî selatu weselam kijan emela ê pirrî xweş e, got edwemuha we în qel, ew îbadetê dûm, got heger welew hindik bê. Heger hindik bê bes bira dûm bê. Va îbadeta ku Xwedê Teala jê hez dike. Qasî taqeta xwe, qasî qudreta xwe îbadeteke ji xwe re çê bike, rûyê di sehîfa Quran zêde meke. Îkanî cizek cizekî nimiya xwe bike, di rik'eta xwe qiyamê nimê şevê bike, îbadetê ku tu kanî bikî, qasî xwe taqeta xwe bira dayîm bê. Xwedê Teala ji vê îbadetê hez dike gelê misilman. Fa Xwedê Teala me bike ew îbadê ku îhane Xwedê ji wan hez dikin. Ew îhane îman bi Xwedê anîn û îbadetê ji dûm ji Xwedê Teala re dikin, ne bes mehê rojê de, ne bes di înan de, ne bes di îdan de, heta mirinê ji Rebbê xwe re îbadetê dikin. Heta mirinê ji Rebbê xwe re îbadetê dikin.